Ofîsa Karûbarê Malbatên Şehîda ya girêdayî Encumena Niştîmanî Kurd li bajarê Qamişlo çilrojiya herdu pakrewanê ku di şerê rizgarkirina Şingalê de şehîd ketibûn li dar xist. Herdu pakrewan Şêrzad Masûm û herwiha Ehmed Kuço ê ku di şerê rizgarkirina Şingalê de canê xwe spartibûn axa Kurdistana pîroz, di merasîmeke berfireh de bîranîna wa hate lidarxistin. Û di rêwresmên darxistina çilrojiya van pakrewana de gotina Encumena Niştîmanî Kurd hate pêşkêşkirin ji layê mamoste Mihsin Tahir. Bêguman her du leheng, her du pakrewan ji Kurdistana Sûrî ne, lê xwîna xwe li Kurdistana Başûr rijandin. Wek tê xuyakirin ev dîwar û sînorê ku çêbûyîn ê çêkiriyê xelkê, ev ne ê rast û rewa ne. Ev tê wê wateyê ku Kurdistan yek parçe ye, her çar parçê Kurdistanê yek in. Bi navê Ofîsa Kar û Barê Kar û Barê Malbatên Şehîda û bi alîkariya Encûmenê Niştîmanî Xwecehî li bajarê Qamişlo û bi alîkariya Koma Hewlêr û Koma Xelat me îro çilrojiya her du şehîdan Şehîd Ehmed Qiço û Şehîd Şêrzad Masûm me vejand. Bi rastî şehîd navekî mezin e û giran e. Em çi qendî bêjin em nikarin bi gotina mafê wî nabidênê. Îro bîra ême wek Mekteb Şûn Şuheda me ev bîranîn bi kar anî ji ber ku îro çirojiya bi herdû şehîd pekrewanê me yî li Kurdistana Iraqê herdû şehîd kirin. Me xwest em vê nameyê bikin dinyayê miletê xwe ji bo her kes karibê rêz û îhtirama şuhedayê xwe bigirê. Û her wiha gotina malbatên şehîde hat pêşkêşkirin di rê û resmên bîranîna va herdu pakrewanê leheng de. Û çend şano û sirûd hatin pêşkêşkirin ji layê herdu komên ê ku beşdarî vê merasîmê bibûn Koma Xelat û ya Hewlêr. Bi navê malbata şehîd Ehmed Qirço îro çilê wan herdu şehîda li Encûmena Niştimanî a Kurdî li Sûriya gelek heval û dost hatin. Ji bo bîranîna wan ez gelkî spasiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûrî dikim. Bi navê malbata Şehîd Ehmed Quço em spasiya Encûmena Niştimaniya Kurdî dikin ku amadekariyên vê rojê ji me re hazir kirin. Bi rastî şehîdên Kurd û Kurdistanê ne. Ev rok nabe bê jibîrkirin û em xwîna wî li tevaya gelê Kurd pîroz dikin. Em bi hêvî li pêşmerge me Rojava ser dakevin Kurdistana Sûrî û erdê Kurdistana Sûrî jî rizgar bikin ji tundrewa re ji van kesê gihatin dixwazin Kurdistana Rojava têxin bin destê xwe. Em bejna xwe ditewînin ji malbata şehîda re. Em ê wefedar bin bi wê xwîna pîroz ku qurbana rêça azadiyê kiriye. Îro şehîdbûna pêşmergên me ser xaka Kurdistanê nîşana yekîtiya û yekrêziya Kurd e û nîşana paristina rêbaza Berzanî ye. Pakrewan ew in ê ku dibin simbola berxwedanê ji miletê xwe re û ew dimînin cihê şanaziyê di nava tevaya milet de. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.